Rovî û şêr. Rojek ji rojan serokê daristanê kekê şêr nexweş dikeve. Heywanatên daristanê hemû diçine ziyareta wî. Gur jî dikeve rê hêdî dimeşe ber bi qesra şêr diçe. Rê de rastî rovî tê. Gur dibêje birayê rovî tu nayê em herin ser dema kekê şêr. Çawa ku tu jî zanî kekê şêr nexweş e. Rovî got mala û şêr kurê bavê xwe ez jî kurê bavê xwe. Ez ê çima biçime ser wê? Di navbera rovî û gur de ev axaftin derbas bû. Du re jî hev û du qetiyan gur çû qesra şêr. Rovî jî dariyekî din vemeşiya. Dema gur çû nav civata şêr, civak silav kir çû destê şêr ramûsî û got: Serokê me, çawa me bihîst ku tu nexweşî em hemû hatin ziyareta te. Lêbelê dema ez dihatim vira birê de ez rastê rovî hatim. Min weziyet jê re got ku em bi hev du re bêncem te. Lêbelê wî ji te re da çêra û got: Ew kurê bavê xwe ez jî kurê bavê xwe. Ez ê çira herim ziyareta wî? Hêrsa şêr hat bi hiddet got: Dema ku ez rehet bibim ez ê hestiyê wî bişkênim, ew ê ji min re bêvire. Di navberê de mehê ku çend roj derbas bûn, rovî derket hat. Rê de çend mirovan jê re gotin ku gur çûye fesadiya wî li cem şêr kiriye. Şêr jî sond xwariye ku rovî vegere wê hestiyê wî bişkêne, nav civakê de wî rezîl û riswa bike. Dema ku rovî ev bûyer û ew gotin bihîst hêdî ber bi qesra şêr ve çû. Derî ku ta û kete hundir. Civak silav kir, şêr bi serê poz silava wî vegerand û got: Ji xwe re li wê jêrê rûne. Ka heya niha tu li ku derê bûyî? Rovî li ser çokê xwe rûnişt, bi melûlî dest bi axaftina xwe kir û got: Kekê şêr, serokê min, ruhê min, ez qurban, ka qet li halê min napirsî? Hingî tu nexweşî ez çûme ji te re li doktora û hekîma û luqmanan digerim. Ji bo dermanekî ji te re bibînim. Ji ber vê gerê de ziyên piyên min qetiyan. Ez mirim perîşan bûm. Şêr bi hêrs got: Gir wîsa ye ka dermanê te? Te çima derman nedît? Rovî got: Ez heyran, doktor û hekîmên vî welatê neman ez lê geriyam. Lê ez li hekîmekî pir baş rast hatim. Nexweşiya te min jê re got. Min xwe avête dest û piyê wî ji bo ku dermanekî ji nexweşiya te re çê bike. Şêr bi hêrs xîr kir: Lao tu çima vir radikî? Madem wîsa ye ka dermanê te? Rovî: Ez xulam, hêrs mebe ku ez ji te re bûyerê şîrove bikim. Wî hekîmî got ku hûn kapê gur saxesax derxînin û laçikê derbas kin bizne nexweş, hema wê demê wê rehet be. Wexta gur ev gotin bihîst, hêz da xwe ku rabe. Mîrata hirçê wek qesabekî bêînsaf lekmek li nav çavê gur xist, anî nav herasa meydanê. Çîpa gur bi xwînê girt, pê da sor kir. Bû têqetirqa rovî keniya û got: Yizmesor, kurê kerê, tu îxbara min dikî? Dawiya muxbîra û fesadan ev e ha. Gur jî kûrekûr dinariya û digiriya. Hirçê û heywanên din kapê gur hûr kirin û laçikê re derbas kirin. Dane şêr. Ku şêr ew dermana vexwar pê re rehet bû. Li ser vê yekê şêr û heywanetên din ji rovî re digotin apê rovî. Jê re hurmet dikirin. Çend roj şûn de şêr li seyrangehê ji xwe re digeriya. Mêze kir ku apê rovî ji wê de berbîwî ve tê. Rovî hat şêr silav kir, şêr silava wî bi dilşadî vegerand û jê pirs kir.
Apê min ê delal, wiha xêr e tu bi ku ve diçî? Rovî, wela birazî, ez ê her me gundê han, hinek deyneyê min ser mirovekî ye, ku ez jê bistînim, dibe ku ji zarokên xwe re bidim kelpel. Şêr, ger destûra te hebe, ez ê jî bi te re bê. Hem bêhna min jî derdikeve, tu jî tenê namînî. Rovî, birazî bi te nebe zehmet, ez dikarim bi te nêherim. Şêr li havaya apê rovî kir, wî ji daxwaziya birazî xwe neşkêland. Bi hev re meşiyan ber bi wî gundî çûn. Xêleke rê de çûn, rêya wan kete çiyakî. Derketin ser çiyê. Rovî çû ser çavkaniyekê lekmê xwe sil kir, şil kir û li ser çavê xwe bir û anî. Wekku hêstira dirêjîne. Xiste pirmepirm û giriya. Şêr bala xwe daye ku apê rovî digirî, merak kir, got: Apê min ê delal, Xwedê xêr ke, tu ji bo çi werdigirî? Rovî pirmepirmê xwe bêhtir zêde kir û got: Ah kurê min ah! Qe nepirse, kula min vegere. Şêr lava kir, rica kir ka ji bo çi digirî? Ku jê re bêje, rovî dîsa axa kir û got: Kurê min ê delal, ez û bavê te ya rehmetî em di xortaniya xwe de dihatin vira digeriyan. Bavê te ya rehmetî ser van birekên han re çindik çindik dilîst. Ser re baz dida, ew roj hatin bîra min. Li ser vê dilê min şewitî ez giriya. Şêr got: Apê hêja, tu xema neke, sayîsa nekşîne. Ma bavê min ê rehmetî îro tune va dewsa wî de ez heme. Qey ez nikarim wek wî bilêzim û di ser birekan re bazdim. Ku şêr wiha got û çû di ser birekan de bazda û vegeriya hat got: Apê delal, çawa ye? Qe dişebê me bavê xwe yê rehmetiyan na? Rovî got: Na kurê min na. Kes nagêje rehmetî, ew tewrek din bû. Dîsa şêr bi hêr çû ser qeya û di ser bireka re bazda û lehîst, meydan avêt hat û got: Apo vê carê çawa ye? Wek bavê min ê rehmetî ya ne wilo? Rovî: Kurê min hinek dişibe rehmetî. Lê ne wek wî ye. Şûna şêra nagre kundê dêra. Şêr bêhtir hêrs bû û çû. Vî alî baz da ser birekan re xwe avêt û lehîst. Lê navbera du heb birekan gelek firabû. Dema ku şêr ser wan re baz da, peyê wî şemitî û newala kûr de firiya, heya ku hat erdê ket, pişta wî li kevirekê ket û bi heft çiya şikest. Rovî dît ku şêr ket û nikare rabe, hate cem û li pişt wî sekinî. Şêr fêm kir ku rovî ew xiste dehfikê, xiste nale û got: Apê min ê şêrîn, ez dizanim ku xêra min tune, ez ê bimirim, lê qenciyên te pir gihîştine min. Ez wan qenciyan nikarim bîr ve bikim. Ji bo wan qenciyên te ka hela tu qasekî pêş te were, ez her du çavên te yên reşbelek ramûsim. Bila ew kesera te ji dilê min de nemîne. Paşê ez ê bi dilekî rehetî bimirim, bila goştê min jî ji apê min re xweş helal be. Rovî dizanibû ku here pêşiya şêr wê lê xe bikuje. Bi dilekî şewat got: Na kurê min na. Min bavê te ya rehmetî jî ji dawiyê ve xwar. Paşê pişt vesekinî û bi dilekî rehet hêdî dest bi xwarina xwe